Derbarê naveroka civîna Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê de em niha berê xwe bidin cem Rêzdar Şêra Osê endama Desteya Hevserokatiya Mesedê ji Hesekê wê li gel me be. Rêzdar Şêra dema we baş be. Ji saetên sibehê ve Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê civîneke berfireh li dar xist. Gelek mijarên giring di nava vê civînê de hatin nîqaşkirin. Dixwazin di destpêkê de ji mijarên sereke yên ku hûn di nava civînê de li ser rawestiniya me re parve bikin kerem kin. Belê dem baş ji bo ji bo hemû temaşevanên hêja. Bi rastî jî weke em dizanin îro ji Sûrî di qonaxeke nû de derbas dibe. Taybet jî divê em bên qonaxê de gelek bûyer çêbûn, bûyerên bi êş em bên destpêkê çêbûn. Taybet jî piştî hilweşandina rejîma Esed ve gelê Sûrî hemû bi rastî jî Bi hêvî bûn ku Sûriyeke demokratîk, Sûriyeke pirreng, Sûriyeke ku tê de êş, tê de azar, tê de zehmetiyên berê dîsa jiyan nekin. Lê mixabin dîsa jî em dibînin dîrok xwe dubare dike, dîsa jî gelek em bêjin derheqî di em bên derheqê gelê Sûriyê de hatin kirin, gelek binpêkirin derheqê wan de hatin kirin. Îro jî wek Meclisa Sûriya Demokratîk wekî em dizanin di dema em bên yanî Em bên amadebûna desthilata Şamê an jî desthilata Be'es ve em bêjin gelek hewldanên me hebûn ku em bi wan re diyalogê bikin û heta roja îro jî em dibên em amade ne ku em diyalogê bi hemû kesar bikin çi em bêjin desthilata Şamê yan jî a Be'es ya çû ya jî niha hikûmeta demkî yan ha em amade ne ku bi wan re em diyalogê bikin. Îro jî civîna Meclisa Sûriya Demokratîk ev civîna berfireh hemû em bêjin hevserokên partiyên siyasî ew jî endamê em bêjin Meclisa Berfireh ya Meclisa Sûriya Demokratîk tê de amade bûne. Axaftina birêz Leyla Qehreman hebû tê de em bêjin got ku gerek em bêjin Sûriyê bi em bêjin hevsengî bi reng bi, demokratîk bi, nenavendî bi da ku em karibin bi rastî jî em jiyan bikin bi hev re û gerek em bêjin dîrok xwe dubare neke. Tê de jî gelek em bêjin mustecedatê siyasî hatin nîqaşkirin û hemû Em bêjin kesên ku axivîn di aliyê siyasî de gotin ku em ne bi em bên ev bûyerên ku çêdibin em bêjin ji bûyerê sahil em dest pê bikin heta bûyera Swêda em dest pê bikin em bên dûrbûna pêkhateyên Sûrî ji em bêjin em bên destpêkê Kongreyê serkeftê serkeftinê hate amadekirin da ku em bikin kongreyê Em bêjin Hîwar el Wetenî, ev destûra ku hate îlankirin a dawî Meclisa Şe'b û bi rastî jî dûrxistina pêkhateyên Sûrî, dûrxistina jin ji van bûyerên em bêjin bi rastî jî girîng ji bo pêşeroja gelê Sûriyê. Ev hemû hate nîqaşkirin û hemû jî hemû kesên hazir tê de gotin ku em li dijî van bûyerên ku hikûmeta nû çêdikin. Bi rastî jî niha gelek nîqaş tên kirin derbarê em bêjin tê de wê nîzam daxilî ya Meclisa Sûriya Demokrat, em bêjin Xaritati Terîq û her wekî din kaxetên Meclisa Sûriya Demokratîk îro em ê bikarin da ku em Di pêvajoya nû de em jî em bên rolek me ya herî girîng hebe. Belê. Rêzdar Şêra wekî te jî da diyarkirin di demekî de ku Sûriye rastî jî di rewşeke kaosê re derbas dibe û niha tevahî pêkhateyên Sûriyê û gelê Sûriyê bi giştî jî êdî baweriya we bi hikûmeta veguhêz nemaye taybet piştî komkujiyên ku li beravên Sûriyê hem li Swêdayê hatin rûdan di vê demê taybet de rola Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê çi ye? Yanî bi rastî jî rola me em xwe dibînin roleke pir girîng e û bi rastî jî em bûn hêviyek ji hemû gelê Sûriyeyê re bi hemû pêkhateyên xwe elewî, sunnî, durzî, kurdî, erebî. Îroj banga me ew e em Sûriyeke demokratîk, Sûriyeke pirreng, Sûriyeke ku bi rastî jî mafên gelê Sûriyê tê de. Pê parastin em ava bikin. Ji ber ku bi rastî jî gelê Sûriyê di dema em bêjin hikûmeta Beas ve gelek êş, gelek azar, gelek zehmetî dîtin. Tê de bi rastî jî kiryarên em bêjin ji destpêka aloziya Sûrî gelek kiryar derheqê Sûrî gelê Sûriyê hate kirin. Wê dema hanê kes nikarîbû biaxiviya. Di salên aloziyê de mixabin zêdeyî 13 sal ji aloziya Sûriyê dîsa jî me dît gelê Sûriyê penaber bûn, hatin kuştin, hatin revandin, malê wan hatin talankirin, binpêkirina bi darê zorê derheqê wan hate kirin û heta niha jî em dibînin. Yanî niha gelek gelê Sûriyê heta piştî hilwişandina rejîma Esed ve nikarin vegerin malê xwe ji ber ku kiryarên em bêjin Ne baş tê derheqê wan ji ber ku tirs bi rastî jî cem wan heye. Îro jî em dibînin ev hikûmeta demkî ya ku niha em bêjin Sûrî bi rê ve dibe, mafên gelê Sûrî nedayî wan. Bi rastî jî em dibînin yanî dîsa jî dîrok xwe dubare dike tiştê ku komkujiyên ku li sahil çêbûn, em bêjin tecawizkirina derheqê jinên Sûrî bi taybet jî bi rastî jî bûyera bi êş ya dawî ya ew keça sahilî ku yek ji Emn el Am wisa kiriye yanî tecawiz kiriye em bigihêjin bi rastî jî komkujiyên ku li Siwêda çêbû ev hemû em bêjin komkujî derheqê gelê Sûriyeyê. Îro ji rola me wek Meclisa Sûriya Demokratîk em me berê banga xwe me gotiye em Sûriyeke demokratîk dike, Sûriyeteke pirreng, Sûriyeke bi rastî jî Sûriyeke pirreng jî em dixwazin. Bi rastî jî rola me îroj dema ku em behsa Sûrî bikin em bi rastî jî êşa berê em venigerînin. Îro em hemû bi hemû em bêjin partiyên xwe yên siyasî bi hemû endamên xwe em bi rastî jî em berê xwe bidin em bêjin bajarên Sûrî yên dîtir, muhafazatê Sûrî yê dîtir û di aliyê siyasî de em bêhtir xurt bikin ji ber ku niha em dibînin li gorî Yanî em bêjin em dibînin çi li Şamê û çi li devnê din jî heta niha di aliyê siyasî de pir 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 zeîf in. Heta niha ev hikûmeta demkî naxwaze gelê Sûrî em bêjin di aliyê siyasî de xwe xurt bikin. Heta em dibêjin. Rêzdar Şêra bibûre lê ji ber dema me kurt e eger di nava çend saniyan de tu gotinê xwe komî ser hev bikî. Tefîl nekiriye. Rêzdar Şêra me got dema me ji ber ku kurt e bibûre me te qut kiriye lê me xwest taybetî helwesta we wekî Meclisa Sûriya Demokratîk divê me vê demê de guhdar bikin. Carekî din em te spas dikin ji bona beşdarbûna te.